Ez gelekî baş dibînim, ez pîroz dikim Rojavayê Kurdistanê û li xelkê Rojavayê Kurdistanê û li her çar parça tişekî û rastî zor zor girîng bû. Ew tişê ku rû da û her daîm weke kurdekî me dixwest ku kurd tifaqê bikin, tirk yekîtiya xwe xurt bikin, kurd yekrêziya xwe xurt bikin, yek helwesta xwe xurt bikin. Bi rastî tişkî gelekî gelekî girîng dibînim û li miletê kurd pîroz dikim. Nesîheta we çi ye bo? Wellehî ez weke kurdekî ji Rojavayê Kurdistanê yanî mesela me di vê cografya Kurdistanê werê diyarkirin. Îro cografyeke Kurdistanê heye. Îro ev Efrîn, Hisiça heta bigihê Dêrikê ev cografya Kurdistanê ye. Ev Kurdistan e evna. Yanî ev divê kurd li ser vêna terkîz bikin. Yanî her neşamê cografya Kurdistanê werê diyarkirin. Xerbul Furat û Şerqul Furat ma eleqedar nake heyra, eleqeyên pê nîne weke însanekî kurd. Ne ku yanî ev nerîna min e yanî ev însanê kurd hemû wilo difikirin. Yanî cografyeke me heye û mesela me divê ser esasekî netewî çareser bibe. Em çiqasî em xwe xweşik bikin, em xweşik nabin nav yanî Ber çavê dijmin de em xweşik nabin. Mesela me netewî ya, qewmî ya, Kurdistaneke me heye li wir, parçekî muhim e, girîng e ji Kurdistanê, gereke ser vî esasî gereke were çareserkirin. Ev yek. Ya diduwa, ser meselekî gelek muhim heye, belkî wext nebe jî, lê dixwazim bêjim, yanî ew îro, îro ereb anîne, ew hîzam li erebî çêkirina, Ereb anîne Rojavayê Kurdistanê, hejmara wan a belkî niha bûye 800 hezarok e û dibêjin belkî milyonek jî bê. Baş e, gelek tadayî li miletê Kurd bûye li wir. Gelek Kurd erdê wan a ji wan a standin û dane Ereba. Baş e, yanî gerek e ev meselê hale werine çareserkirin, muhim in, girîng in ev mesela ji bo me Kurda. Yanî erdê Kurda li Kurda vegerê û ew Erebê ku hatine jî ew jî mecbûrî hatine feqîre yanî. Tişkî me dijî wana nîne, gerek e vegerine ser erda xwe Reqa û Dêra Zorê bi ka ji Kûriyê hatine bila vegerine erda xwe. Belê. 100% meseleke zor zor muhim a. Yanî yanî ev Kurd ev bê yek bin. Yanî ti rê li ber me nîne ji xêna tifaqa Kurda û helwesta Kurda ku em bibine yek Hêzek, yek qewetek, em wê hêzê û wê qeweta ya girîng ya ku ya Kurda ku çê bê, em herine Şamê û dawa heqê xwe bikin weke netewa, weke cografya, em gereke ev mesele werine diyarkirin bi rastî. Yanî miletê Kurd guneh e bi rastî. Hevqa şehîd dan miletê Kurd, hevqa xizmet kirin, hevqa kar kirin, xebat, berxwedan kirin. Yanî yek dixwaze ku miletê Kurd wî parçe jê bigihê heqê xwe. Belê.